Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve cemii men amene billah. Amma ba'du usikum ibadallah ve iyaya bi takvallahi ve taatih. Gelî mu'minê guhdar, gelî birayên ezîz, selam û rehmet û berekatê Xwedê li ser me teva bin. Xwe Teala dîn û dunya me teva bisilhîne. Xwe Teala ji va êş û derda, ji va êşê pîs, ji va siqintiya teva me xilas bike. Em ê di vê sohbeta xwe de behsa amelê salih û şertê amelê salih em ê bikin inşallah Teala. Wextê ku Fudaylê kurê Iyad ew alimê mezin, ew alimê zahidî mutteqî vê ayeta Qur'anê mane kiriye, gotiye xeleqel mewte wel heyate liyebluwekum ehsenu amela. Tebarekellezî biyedihil mulk ve huve ala kulli şeyin qadir ellezî xeleqel mewte wel heyate liyebluwekum eyyukum ehsenu amela. Xweda Teala gotiye ew ê wekû ye, ew zatê mezinî bêqusûr e, mirin xulq kiriye, heyat xulq kiriye. Her kesê bimrê, her kesê dîsa sax be. Yan jî însan miriye, tiştekî ku mirov behsayî bike tune ye, ji diya xwe re dibe, aqil dibe, balix dibe, piştre dimire. Ev hemî mirin û heyat ji bo îmtîhanê ye. Rabbê Îzzetê liyebluwekum eyyukum ehsenu amela. Dewe ku we îmtîhan bike ka kî ji we emelê wî ji yê kî salihtir e. Îdî ev Fudaylê kurê Iyad, Xwedê jê razî bê, divê emelê salih du şertê wî hene. Ji tevê emalê salih re îlla du şert hene. Em vêna ji bîr nekin. Yek ji wa şertê ku ji emelê salih re îlla gereka hebe, gereka emelê salih sade ji bo Xwedê be. Gereka ji bo sade ji bo Xwedê be. Yê duduwa gereka ev emelê salih li gorî emelê Resûlê Xwedê be. Yani li gorî li mêja me em ê ji bo Xwedê bikin, lakin li mêja ku em bikin gereka weke ya Resûlê Xweda be. Resûlê Xweda gotiye sallu kema raeytumuni usalli. Li min meyzênin çawa li mêj dikim wisa li mêj bikin. Ji bo wî qasî îhtiyaj e ku her Misliman kitêbekî di sîfatê li mêja pêxember de bixwîne. Xwedê û pêxember jê razî bê. Biga li ber min e kitêbek di vî xusî de Nasiruddîn el-Elbanî çêkiriye. Ama xerîb kitêbek e. Navê kitêbê dibê Sîfetu Selat Nebî sallallahu aleyhi ve sellem mînet tekbîrî île teslîmî keenneke teraha. Dibê wesfê li mêja pêxember ji tekbîrê heta selamê. Gava tu vê kitêbê bixwînî sankî tu dimeyzênî ka pêxember çawa li mêj kiriye. Yani di vî xusûsî de alimê İslamê zehf kitêb çêkirine, lakin gerçekten kitêba Nasiruddin el-Elbanî tiştekî zehf spehî çêkiriye, zehf emek daye, Xwedê jê razî bê. Yani mirov meyzênê ka li mêja pêxember bi çi awayî bû, mirov bi wî awayî li mêja xwe bike. Resûlê Xweda jî dibê kullu amelin leysa aleyhi emruna fehuwa red. Çiqa emelê ku îmza me li ser tune bê, ne qebûla me bê, ew emel red e. Ji bo yê qasî îllah gereka emelê em bikin ji bo Xwedê bê û weke emelê Resûlê Xwedê bê. Dibê emelê ku ji bo Xwedê bê ne weke Resûlê Xwedê bê batil e. Emelê ku weke Resûlê Xwedê bê li birê ne ji bo Xwedê bê ew jî batil e. Heta emelek salih bê ille gerek ev her du şert jê re lazim in. Êdî emelê salih gava ev emel salih bê. Êdî her xilasî tê de ye. Li vê ayeta sûretê En-Nehl meyzênin 97 ayet. Xwedê dibê men amile salihan min zekerin ew unsa min zekerin ve unsa ve huwa mu'minun. Kî emelekî salih bike. Êdî emelê salih ne li mêj tenê ye. Hema ew emelê ku tê de xêr û xêrat hebe. Kî emelekî salih bike, çi li mêj bê, çi zekat bê, çi rojî bê, çi we'z û nesîhet bin, çi rehm û şefqet bê, çi cîhad bê, çi şehadet bê, heme ku salih bê. Yanî ji bo Xwedê bê, wek Resûlê Xwedê bê. Kî emelekî salih bike, yê ku dike jî Xwedê dibê çi zilam bê, çi pîrek bê. Ve huwa mu'min ama bi şertê ku îman bê. Şertê ku îman hebe. Gava îman tine bê fayda emelê salih tine ye. Fayda emelê salih heye lakin ew emelê salihî ku mirov bê îman mirov bêxê cenetê ew emelekî wisa tine ye. Carna ez bêjim eger emelekî salihî bê îman însanên birbane cenetê Emelê Ebû şey Ebû Talib yê Ebû Talib birvane cenetê. Ewî însanî tam 42 sala her fedakarî ji pêxember re kir. Ber mirinê pêxember çû apo got kelîma şehadetê bi devê xwe îqrar bike. Ji bo ku roja qiyametê ez bi kêrî te werim. Ancak Got pîrekê Qureyşiyê henekê xwe min bikin. Yê vê îman bi yetîmê xwe anî. Ew kîbra wî, ew xurûra wî nehişt. Halbikî bi qelbê qelbê wî tişî îman bû. Zanîbû ku pêxember Resûlê Xwedê heq e, dawa wî heq e, ancak xurûra wî, kîbra wî bi devê wî Bi îqrar, bi îqrara zimanê wî kelîma şehadet ji devî nederket. Ji bo wî qasî ew qas emek ji pêxember re daye em nikarin ji Xwedê rehmê jê bixwazin. Îdî Rebbê Îzzetê dibê kî emelekî salih bike, çi zilam bê çi pîrek bê, mu'min bê, bi şertê mu'min bê, felenuhyiyennehu hayaten tayyibe. Em ê heyatekî xweş bidinê de. Em ê dinyayê de heyatekî xweş em ê bihên ku derbas bibe. Heyatekî bê eziyet, bê siqintî, heyatekî muferreh em ê bidinê de. Di dinyayê de. Ve lenecziyennehum ecrehum bi ehsenî ma kanu ya'melun. Di axretê de jî em ê mukafata wa en iyi şekilde. Ve en mukafata mezin em ê di axretê de jî mukafata emelê wa yê salih bidin we. Êdî Rebbê Îzzetê emelê salih bêxê nasîbê me teva. Ema emelê salih wekî me gotî em dîsa bêjin ew ê ji bo Xwedê bê ew ê ku muwafiqê emelê pêxemberê Xwedê bê. Rebbê Îzzetê me tev de bi emelê salih mucehez bike û me mecbûrî taat û îbadetê xwe bike.